Ji beriya 15 rojan şer û hevçûn û teqîn berdewam e li derdor û hundirê bajarê Hesekê û ji bo ev teqîn bandora xwe yî xerab nelîze li ser psîkolojiya zarokan, Komela Hesekê ya Xêrxwazî şahiyek ji zarokan re li dar xist. Di vê dema dawî de ev terqîna çêbû, miletê me koçber bû, piştî vegerandina wan pirrê wan vegeriyanê, me dî hîn terqîn û bombe û tevcîrat hene. Zarok di wê hala tirsê de ne, di wê hala rûbê de ne. Fe em ke komela Hesekê ya xêrê ji warê karê me ye û ji wajibê me ye û em karekî wilo rabin. Ge em cewê van zaroka ji wê tirsê, ji wê rûbê derxînin welew du saet bi sê saet bi neşatekî wilo wan ji bîra bike, kêf û xweşiyê têxe dilê wan de. Her wiha programa şahiyê tê pêkhatin ji stran û pêşberk û diyariyan. Programa me îro gelek beş tê de hene. Beşek jê stran û dîlanên zarok kêf dikin û strana guhdarî dikin û ji xwe re dîlanê dikin. Beşê di em pirsa ji wan dikin. Ew kesê ku berseva ew zarokê berseva me bidima em ê diyariya bidin wan. Û em ê diyara diyariya bidin wan û beşek jê em ê çîroka ji wan re bêjin û beşek jê jî baz didin û ji xwe re wê bi tipa bilîzin bi goga û ji xwe re gelek lîstik li cem me hene û gelek çîrok hene û îro programa me tije tiştê xweş in bi rastî ji van zarokan re got tirsêm ji dilê wan derxin. Malbatê zarokan kêfxweşiya xwe diyar kirin ji bo çi ahengên bê rêxistin ji bo zarokan. Taybetî bajarê Hesekê di vê wextê bi zat gelkî gelekî zarok li bendî vî tiştî ne ji ber ku ji bêv dengê teyara ji bêv dengê bomba guhdarî nakin. Di vî wextî de em pêvînin ku ji pêv komela Hesekê komelê çêbûnin li ev merakizê din merakizê ê neşat ê medenî wan tev di ji zaroka re em tişkî din naxwazin em pêvînin gelekî zarokan mixateb bin û neşatata çêkin havîne û ro dirêj in û ji ber ku di vî wextê hanê û di van bomba di van çîka de zarok gelekî li hêviya van tiştê wilo nin û ji wan vî cewî derxin eleqel vegerî cewê zarokiyê. Evîndarê axa gula bin sere, bin sere. Çiyayê xwe canê xwe tawkene, tawkene. Tevî ku şer û hevçûn li bajarê Hesekê hîna berdewam e. Komela Hesekê ya xêrxwazî dikarîbû bi vê ahengê hinek kêf û xweşî têxe dilê van zarokan. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.